Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala'z zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Di tefsîra Sûrê Fatîhayê de ayetê beriya vê ayeta han, Rebbê Alemê ji me re behsa wesf û ewsafê xwe kir. Rebbê Alemê di destpêka Sûrê Fatîhayê de Dema me got Elhemdulîllah yanî hemd ji wî Xwedayî re be, hemd ji wî Allahî re be. Îdî Rebbê Alemê xwe bi me da naskirin ka ew Allah kî ye. Got ew Allah Rebbê Alemê ye, Rebbul Alemîn e. Got ew Allah Rehman e. Got ew Allah Rehîm e. Ku ew Allah xwediyê roja din yanî Malikî yewmiddîn e. Îdî malûm e me Rebbê xwe me nas kir. Me nas kir kî ye? Îdî dema ku însan wesf û ewsafê Rebbê xwe nas kir, her wekî dipirse gelo ez çi bikim li hemberê vî Rebbê hay ewqas xwedî wan wesfê mezin Ez çi bikim? Ez çi bêjim weke bêje ez çi bikim? Rebbê Alemê her wekî wiha jê re dibêje, dibêje bêje Îyyâke na'budu we îyyâke nesta'în. Bi tenê em ji te re evdîtiyê dikin, bi tenê em ji te alîkariyê dixwazin ya Rab. Tu wiha bibêje. Yanî ev ayet em bêjin weke peyvika dawî ye ji bo van ayetê beriya xwe. Ha ew Xwedayê ku ev qas xwedî va qas wesf û ewsafê haye, ha ji wî Xwedayê re evdîtiyê bikin, ji wî Xwedayî re, ji wî Xwedayê win alîkariyê bixwazin. Yanî te dî malûm e muşrikê Mekkê ewanekê ji sanama re evdîtiyê dikirin, ji sanama alîkariyê dixwestin. Îca Rebbê Alemê her wekî em bêjin vê dipirse ji wan re, yanî yanî çawa win radibin ji xeynî Xweda mebûdekî dî win nas dikin û ji mebûdkî dî win alîkariyê dixwazin, win ji mebûdkî dî win em bêjin serê xwe ditewînin, evdîtiyê dikin. Çawa win vê dikin? Ji xwe yanî ev îyyake na'budu we îyyake nesta'în her wekî tu bibêjî la îlahe îllallah. Ev îyyake na'budu we îyyake nesta'în her wekî tefsîra kelîma tewhîdê ye. Dema ku ji xwe em bêjine La îlahe îllallah jî mana wê mebûdê bilheq her Xweda ye. Her Allah e. Yanî em ji te pê ve em ji kesekî re em evdîtiyê nakin ya Rab. Em ji te re em ji te pê ve em kesekî ji xwe re mebûd em nas nakin ya Rab. Îdî ev Îyyake na'budu we îyyake nesta'în her wekî tefsîra kelîma tewhîdê ye, her wekî şerha wê nakê ye. Di vir de jî çawa ku em bêjine La îlahe îllallah Ji xeynî Xweda ti îlah tune ne. Em temamê şerîka em red dikin, em qebûl nakin. Temamê qismê şirkê em red dikin. Yanî malûm e şirk, şerîkî, şerîk ku însan şerîka ji Xweda re çêke haşa. Dema ku em vê dibêjin bere ev tenê ne we hişê me. Tevî malûm e dema ku em bêjine muşrîk tê hişê me ku însan in ji xwe re senemna çêkin û ji wan senema re biparêzin. Ji te dibêjin bibin senemparêz. Yanî bi tenê nayê wî wê manê bi tenê. Yanî însan eger ku. Tiştê ku ji Xweda re dike, ji xeynî wî ji hineke dî re jî bike, ew jî dibe dibe şerîk û ew neke jî ji xwe re şerîkna çê dike wê hingê ne ne selam be jî ew însan çişt nedî em bê ji xwe re dike em bêjin senem. Yanî ev nakê çi dibe ku em bêjin bi fikrê xwe, em bêjin bi fi'lê xwe, bi qewlê xwe, bi qelbê xwe çi dibe bere bibe, eger ew tiştê ku ji Xweda re dike ji hineke dî re, ji hinekî dî re bike, ew nakê wanakê ji xwe re ji te re bêjim dike şerîk. Ji bo wê yekê ew kesê ku Xwedê yek bizanibe ku em jê re bêjine muwehîd, Ew kesê ku muwehîd be, ji te re bêjim lazim e vê tewhîdê yanî yekîtiya Xweda ku evdîtiyê xasê bi wî bigire, di qelbê xwe de, di heyat û jiyana xwe de, ez ji te re bêjim di gotinê xwe de, di tevgerê xwe de, di her hal û ehwal û etwarê xwe de nîşan bide. Yanî em em bi tenê em bêjin yanî tewhîd Bi tenê însan bêje la îlahe îllallah yan jî şirk em bêjin însan rabe senemparêziyê neke ev nekê tewhîd û şirk wiha ye ne wisa ye. Yanî ne tewhîd bi tenê kelîma la îlahe îllallah ku însan bibêje ne jî şirk em bêjin însan senemparêziyê neke. Yanî şirk û tewhîd Ev nakê em bêjin jiyanek e. Eger jiyana te de em bêjin bi tenê Xweda tune be, felsefe nedî, aqîden û bawerî nedî hebin, wê hingê jî ew însan dibe muşrik. Ti carna hinek însan hene dibê Seyda wela ez misliman im, ez li mêj dikim û ez Qur'ana xwe dixwînim û ez çime heca xwe lê belê ez bawer nakim ku ev Qur'an heyata me em bêjin rast bike, em bêjin ev Quran ji bo jiyana însana nabe. Ê çi lazim e? Em vî qanûnê han, vê felsefa hanekê lazim e em ji xwe re em bineqînin, em em wê riya wan bişopînin. Ev bi xwe jî şîrk e. Hat te çû weke muşrikê Mekkê te Lat û Menat û Uzza û Hubel te te parêst, hate gote wele ji min re Quran nabê ev felsefa û ev ev aqîdehay baweriyê dî ji me re dibên, ti ferqa wê neke tune ye. Ji bo wê yekê yanî tewhîd, kelîma tewhîdê bi tenê ne la îlahe îllallah. Ji xwe ji bo vê yekê ye Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam Got di hedîseke xwe de mealen gotiye, gotiye şirk ewqas veşartiye weke şeveke tarî de li ser kevirekî reş tehteke reş û ew mîroya monstranîka reş ku diçe ça wisa însan fêm nake yanî şirk jî bi vî şiklî em bêjin Wiha ewqas veşartiye însan fêm nake ku însan dikeve şirkê de. Tedî ji bo vê yekê ye Rebbê Alemê di sûrê Yasîn de dibêje Estaizu billah, Elem ahed îleykum ya benî Ademe ella te'budu şeytan innehu lekum aduwwun mubîn ve en i'budûnî hâzâ sirâtun mustaqîm. Di vir de Rebbê Alemê behsa evdîtiya şeytan dike. Yanî di vir de ne ku em bêjin ewan însanê ku şeytanparêz in. Ji temamê însanan re, ji mislimanan re jî vî şeklî re dibêje. Yanî evdîtiya şeytan nekin. Çi ye evdîtiya şeytan? Ku însan riya şeytan bişopîne. Li pey pey riya wî neke bimeşe, îtaa wî bike. Em bêjin xwestek û emrê wî neke ji emrê Rebbê Alemê meztir bidêre. Yanî bi vî şeklî Rebbê Alem dibêje îbadetê ji şeytan re nekin. Malûm e evdîtî jî bi sê mana tê. Yek jê mana ewil ku însan ji tiştekî re biparêze, evdîtiyê bike, em bêjin xwe pê ve girê bide. Ya di du em bêjin serê xwe bitewîne, îtaetê bike. Ya siya jî bikeve bin hukmê wî, em bêjin jê re evdîtiyê bike. Bi van her sê mana jî dema ku em bêjine Îyyâke na'budu em ji te re evdîtiyê dikin ya Rab, em bêjin ya Rabbî em evdîtiyê em ji te re dikin. Em îtaa. te dikin. Em kolê te ne, em evdê te ne ya Rabbî. Em hukmê te, em ji xwe re em hukum, em qebûl dikin bîla qeyd û şert. Bîla qeyd û şert ya Rabbî di heyata me de heqê xeberdanê, heqê gotinê ya Rabbî ê te ye. Eger ku em wiha nekin, em di di heyata xwe de, di qismekî heyata xwe de kurd bibe re bibe, em wê di wî qismî de em got heqê gotinê, xeberdanê em nedine Xweda, wê hingê me Xweda me ji xwe re me Reb nezaniye. Yanî evdîtî bîla qeyd û şert ku însan mutleq îtaetê em bêjin ji Rebbê xwe re bike. Malûm e di vê mijarê de Adiyê kurê Hatim heye. Ev nakê keşîşekî fila bûye di pey de Misliman dibe. Malûm e dema Misliman dibe êdî ayetek tê Sûre Tewbe ayeta sihî. Di wir de Rebbê Alemê dibêje dibêje îttexe estaizu billah îttexezû ehbarehum ve ruhbanehum erbaben min dûnillah. Dibê ji bo wan fila wiha dibêje. Dibêje ewanekê Ji xeynî xwe de em bêjin zanayê xwe, em bêjin keşîşê xwe ji xwe re Reb didêran. Ji xwe re dikin Reb. Bi dema ev ayet tê îca ev adiyê kurê Hatim malûm e berê fille bûye û vêga jî misliman bûye. Dibêje ya Resulallah dibêje me ti carî me evdîtiya keşîşê xwe me nekir ya ya Resulallah. Yani Rabbê alemê çima wisa got? Îttexezû ehbarehum ve ruhbanehum erbaba. Çima wisa got ku yani ji bo wan filleya evan însana em bêjin Rahibê xwe, em bêjin keşîşê xwe ji xwe re Reb didêran. Çima wilo got? Êdî Pêxemberê me aleyhisselam jê re got, got mana vê ayetê ne ew e. Em bêjin di vir de ez dixwazim xisûsekî jî ez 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 bînime ziman û ew jî yanî Pêxember aleyhisselatu wesselam mufessirê Quranê ye. Tê hinek hinek birayê me hene Xweda me jî wa jî îslah bike. Ê dibêjin Quran ji me re bes e. Ne hewce çiçekî dîye, ne şerhekî, ne beyanekî. Em ê Quranê bixwînin, em ê ji xwe re fêm bikin, çi ştek ne lazim e. Ê Xwedê te jî û min jî îslah bike. Eva ev dê hedîsê me jî ne. Ev eshabîye, eshabîye Pêxember aleyhisselam dipirse dibêje yanê me eger ku Pêxember Şerha wê nekê nekiribûye. Mey mey çawa zanîbûne ev ayet tê wê manê? Di vê ayetê de ew mana tu nabînî. Ew mana nayê dîtin yanî îttexezû ehbarehum ve ruhbanehum erbaba. Ew nekê rahibê xwe û keşîşê xwe, zanayê xwe ji xwe re dikine Reb. Ê însan însanekî ji xwe re bike Reb mana wê çi ye? Yanî jê re evdîtiyê dike. Wekî ku çawa em ji Xweda re em li mêj dikin, em serê xwe jê re dibine secdê, ew jî şexsekî re ji van rahibê xwe re, ji keşîşê xwe re wiha herne secdê. Eger ku Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam şerha vê nekiribûya, mana vê negotibûya, haşa ev gotina Xweda haşa wekella ew ê ne rast bûya. Ew haca gotibûna Xweda ne rast bêje. Çima jî ew ê temamê filla gotibûna me ti carî me ji keşîşekî xwe re, me ji rahibekî xwe re, me serê xwe nedaye secdê, haşa Qur'ana we ne rast dibêje. Ew ê wiha ji me re gotibûya. Ne wisa? Ha, êdî dema ku Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam vê ayeta han tefsîr dike, em dizanin ku ev ayet ne bi wê maneyê tê îstîmalkirin. Ji bo wê yekê mufessirê tefsîr Quran ayetê Quranê Pêşî bi ayeta tên tefsîrkirin ya di duwa ayetê Quranê bi hedîsê Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam têne tefsîrkirin. Îca Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam. Vê ayetê tefsîr dike ji vî sehabê re dibêje, dibê nexêr ne wiha ye. Di vir de ev naka got dibêje îttexezû ehbarahum ve ruhbanum erbaben min dûnillah ne ku jê re hûn were çûn secdê. Mana wê nebe. Ya çi ye mana wê? Mana wê nakê ev e, Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dibê dema ku rahibê we, keşîşê we ji we re çiçek qedexe dikirin, yasax dikirin, we bi ya wan nedikir? Dibêjin belê ya Resûlullah. Dema ku emrî we bi tiştekî dikirin we bi ya wan nekê we nedikir? Dibêje belê ya Resûlullah me dikir. Hat bê evdîtî ev e. Dema ku yekî ji te re tiştek got, em bêjin tu nebêjî wela ev yekê muxalifê şerîetê ye, muxalifê îslamê ye. Hema çi got ez ê qebûl bikim, ez ê çavê xwe bigirim, ez ê îtaa wî bikim. Te wî ji xwe re kira Reb. Te wî ji xwe re kira Reb. Ji bo vê yekê yani em em îtaa Xweda dikin û bi îzna wî jî îtaa pêxemberê wî aleyhîsselatu wesselam em dikin. Ji xeynî van em îtaa tu însankî mutleq em nakin. Mutleq em nakin. Em mutleq em nabêjin em ê bîla qeyd û şert em ê biya vî însanî bikin. Bîla qeyd û şert ew çi got em ê biya wî bikin. Em napirsin jî. Em bêjin eger em wiha bikin em jî neuzubîllah em ê bikevine bin hukmê vê ayeta hanekê. Ji xwe îro mesela me jî pirsgirêka me jî ev e. Em Maal esef mixabin mixabin îro gelek birayê me Xweda ji wa razî be Xweda wa jî şiyar bike. Ez vê jî dibêjim haşa ne ku ez ez dixwazim ez wa em bêjin ez ew bikim yanî meqseda min evan birayê me şaş dikin. Şaş dikin. Hinek însan ne ku di dîn de em bêjin zana ne, alim in, teqwa ne, mutteqî ne em bêjin, di ilm de, di teqwayê de hatine sewiyekî, go wanekê haşa bi vî şeklî dibîn. Bîla qeyd û şert em ê her tiştê we qebûl bikin. Nexêr. Keskî wisa tune. Keskî ku em bîla qeyd û şert her tiştê we em qebûl bikin tune. Ev nekê di eqîda Îslamê de jî eqîdeke şaş e. Rebbê alemê di Qur'ana Kerîm de ji bo însankî tenê gotiye we ma atakumur rasûlu fexudûh we ma nehakum anhu fentehû. Bîla qeyd û şert Çi da we bigirin, çi men'a we kir, men'a xwe jê bikin ji bo Pêxember eleyhî selatû weselam ev gotiye. Tirabî tu vî wesfê han bidî însanekî te ew jî xiste pêxember. Û li gor eqîda me jî bi tenê pêxemberê axir zeman Hezretê Muhammed eleyhî selatû weselam e. Di pey wî de pêxember tune ne. Û dîsa li gor eqîda me masûmiyet heqê pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam e. Ji xeynî wî her însan gunahkar e, her însan nefsa wî heye, her însan dibe ku xeta bike, qusûr bike. Ka mêjenin piştî pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam en însanê herê însanê qedirbilind kî ye? Kî ne? Eshab yanî hevalê pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam. Ewan însanê ku ayet ji bon wan nazil bûne di Qur'ana Kerîm de, ev însan li em bala xwe dinê de di Qur'anê de Xweda dibêje xetayê wan, gunehê wan, nuqsanê wan Qur'an bi xwe dibêje. Gelek ayet ji bon wan hatine nazil bûn ku Qur'an dibêje evan însana xelet kirine, xeta kirine. Qur'an dibêje. Baş e, eger eshab xetayê we hebin, ev însan kî ne? Înan bikin, bawer bikin, cara hinek birayê me hene, ew qas hijinek însana dikin, tu newerî li ba wa xeber bidî. Tu nikarî bêjî wela îşte ev însanê ku tu ew qas qedir didiyê te, qîmet didiyê te, ji te re bêjim yanî tu nikarî bêjî ha siya wî jî xwar. Ev eqîdeke ne durist e gelî Mislimanan. Em bêjin ez careke din dibêjim li gor eqîda me ev wesf di nav însana tevveka de wesfê pêxemberê me aleyhîselatu weselam. Ha çi ye? Eger em hijê hinek însana dikin, eger em pey wan diçin. Em ê qenciyê wa bigirin, dema ku xerabiyê wa çêbûn, em xerabiyê wa nekê em nagirin. Em nabêjin wela wî gotiye, wî gotiye. Te dît rojkî pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam sê heb eshabiya bi rêkê de dişîne. Îca sunneteke pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam e. Yanî hûn çend hebûn bi rêkê ve çûn Dibê yekî li ser serê xwe bikine amir. Yanî tev em bêjin biya yekê bikin. Ca pêxemberê me aleyhissalatu vesselam jî ew jî sunneta wî bû. Kî şandibona ku derê yek li ser serê wan dikire amir. Rokî sê meriva sê eshabê xwe şîne bi cîkî ve yekî her wekî her car li ser wan dike amir dibê tu amirê wan î, tu qumandanê wan î, Ev nakê bere biya te bikin, îtaat te bikin. Ê malûm e ev çi ye? Pêxember gotiye. Ev nakê emrê pêxemberê Xweda aleyhissalatu vesselam e. Niye ev her sê însanê han diçin birekî ve diçin malûm e qederkî diçin li cîkî disekinin bo bêna xwe berdin. Evê amirê van her du eshabiyê dî dibe vêga hevalno Dibe vêga em bêjin Pêxember aleyhîsselatu wesselam min li ser serê we nexiste amir bê belê. Dibe vêga hûn ne mecbûr in îtiam bikin bê belê were em mecbûr in Pêxember gotiye. Ê dibe vêga ez emrê we dikim madem ez ez amirê we me êzinga bidin hevdu. Wela her du eshabî pê re peş êzinga tînin. Bi agirê pêxin. Agir pê xin. Wala agir pê dixin. Agirê wa gur dibe wisa. Dibe vê ez emrê we dikim xwe bavêjine nava agir. Wala yek hema xwe çend dike ku xwe bavêj nava agir. Ev ê dê bi destê dike biseke. Biseke. Bê çi bû? Çima ez ê çima em bisekinin? Dibe vê ka em ji bo çi em îtaa Xweda û pêxemberê wî dikin? Ji bo xatir em bikevine ceneta wî û em ji agirê wî xwe biparêzin. Ne wisa? Dibêje belê. Ê dibe ev însanê han bi çi xwe bavêj nava agir. Bi serê wî neke nakeve, dibêje wala min nakeve. Em ê di vegerê de em ê ji pêxember aleyhîsselatu wesselam em ê bipirsin. Di vegerê de ji pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dipirsin dibêje ku eger ku we xwe avêtbûne de Xweda muhafaze, Xweda biparêze, hûn ê ebedî hûn ê cehenemê de mabûna. Ji ber ku hûn yanî hûn hûn xwe dikujin yanî. Îdî di Îslamê de bi di mana mutleq de em bêjin bi her awayî îtaa ti mexlûqî tune ye. Dema ku me tiştek dît, em bêjin bi serê me neket, weke vê meselê li gora gora şerîetê muxalifê şerîetê ye, em ê bipirsin. İşte seydayê min, şêxê min, birayê min, hevalê min kî dibere bibe? Te ev ji min re got ka delîla wê neke ji min re bîne. Ev çi ye? Ji min re bîne. Birakî me hebû Xweda jê razî be. Li vê dirê bi pîrekeke pîrekeke ewropî re zewicî, fille bû. Îca tu malûm e dûrî huzûra we îmana me, îmana me Misliman îmaneke teqlîdî ye. Yanî çawa teqlîdî? Malûm e me em ji diya xwe bavê xwe em çêbûne Misliman çêbûne, me wilo me dîtiye em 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 didomînin. Yanî tu dî çawa carna em bêjin vêga em ez vêga bi zimanê kurdî ez diaxivim. Malûme te di qaîde û qaîde û rêza zimanê kurdî hene. Em bêjin ilmê vî vî heye. Lê belê ez xeber didim ez haya min gumana min ji ilmê wî tune. Ferz kim zimanê erebî qaîdeyê wê hene. Zimanê erebî. Em bêjin dema ku însanek zimanê erebî xeber dide ji ber ji ber ku ereb e xeber dide, xweş xeber dide û li gora qaîde jî xeber dide. Lê belê dema ku em bêjin dibêje ferz kim bêjin wel esrî dibêje erê dawiya peyvika esrê em bêjin bi cerrê dixwîne lê lê belkî mêrik nizane ku ew wawa li serê wê de herfa cerrê ye herfa qesemê ye dawiya peyvikê mecrûr dike. Heya wê jêtir lê xeber dide xeber dide rast xeber dide. Lê nizane ji bo çi em bêjin wiha dibûye lê xeber dide. Ca Mislimantiya em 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 li mêj dikin, em rojî dikirin, em dikin. Lê belê vêga ez bipirsim gelo çend heb Misliman Quranê. Ji serî heta dawiya wê em bêjin bi mana wê xwendiye. Kêm Misliman derkevin. Em bêjin bi dînê xwe bi zanabûn dike. Helal çi ye, heram çi ye? Kêm Misliman hene. Lê belê li Ewropî dema ku Misliman dibin bi zanebûn Misliman dibin. Bi zanebûn Misliman dibin. Yanî Quranê ji serî heta dawiya wê dixwînin. Yek bi yek dixwînin. Heyata pêxember dixwînin, helal çi ye, heram çi ye. Dibêje temam ev dîn li gora me pey re qebûl dikin. Îca heyata wan heyateke li gora Quranê ye. Quran çi dibêje? Nabêje wela em nekê wisa hîç bîla qeyd û şert. Hedîsa, ayet kemêjenin li vê dire Ewropî malûme tirî yani heyata wan nekê xeyrî îslamî heyateke zehf nexweş. Lê belê dema ku dibine Müslüman tu li çarşiyê, li sûkê em bêjin tu li cîkî bîn tu zanî ku Müslüman e. Müslümantiya xwe nîşan didin. Tu zanî ku Müslüman e. Pîrekê wan xwe xwe tamamî dikirin. Xwe dixwînin çarşef xwe çarşef. Çavê wan jî zor xuya dike. Çavê wan zor xuya dike. Pîrekê wan. Heta wê bi carekî ca min carekê ji we re gotibû carekê dî belkî dibe dubare qusura min nemêjînin. Du heb pîrekê ereba li Fransayê êdî di rê de diçin pîreke bi çarşef dibînin ew nekê xwe vekirine ya dibêje li vê pîreke hanekê jê re dibêjin dibê here here Erebîstanê çima te xwe li vir girtiye ev çi ye? Wala pîrek çarşefa xwe divedike dibêje ku pîrek Fransî ye. Dibêje ev welat welatê min e. Tu ji vir here bicehme here welatê xwe. Tamam. Îca evan însana heyata xwe temamî gora İslamê diedilînin. Îdî birakî me bi pîrekeke em bêjin fillere zewice Hinek peyre Müslüman dibe, peyre zewice. Îca evî birayê me digot, digot wela ez hê nû Müslüman bûm. Got çima? Got Seyda got, got ez çi dikim? Dibêje ka delîla xwe ji min re bîne. Delîla xwe bîne, peyre ez ê bikim. Êdî ez tirsim. Tiştê ku ez zanim ez dikim lê berê min nizanî min bo çi dikir. Îca vê ez wa tiştê ku li mêja xwe ez bim ez destê xwe dira dikim, silava xwe didim, tiliya xwe ew dikim. Ez çi bibere be? Ez ê diçim ez ê dixwînim di Quranê di hedîsê di kitêbê pirtûkê alima de ez delîlê xwe tevveka ez amade dikim, hazir dikim. Ez têm dema ez dikim bi ka delîla xwe bîne ez te delîla. Tamam? Aşa delîla. Êdî ev mantiq û felsefe hanekê lazim e ji Müslümana, ji me re jî wisa be. Yekî ji me re tiştek got. Ji re bêjim ev got, wiha bike, wiha neke. Ka delîla xwe ji min re bîne. Ev nekê ne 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 erdê bavê kesekê ma însan çi ji xwe re biçine biçine. Tiştê wilo tune ye. Tiştê wilo tune ye. Neûzü billah. Ev neke dibe sebebê ku însan here cennetê ya cehennemê. Çawa ez ê ez ê wisa bikim? Ji bo vê yekê em bêjine Îyyâke na'budu ve îyyâke nestaîn. Ya Rabbî em her ji te re evdîtiyê dikin, em her ji te alîkariyê dixwazin ya Ra. Weke me got ev ayeta han her wekî tefsîra La îlahe îllallah. Tefsîra kelîma tewhîdê ye. Gelê temaşevanên hêja guhdarên ezîz em dîsa hatina dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke tên bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de emanetê Xweda bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.